Merhaba jwara, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Nihat serî de dixwazim silavên xwe ji bo raperîna serhildana xwişk û birayên me yên Rojhilata Kurdistanê bişînim û hêvî dikim ve serkeftî bibin, yani jî dizanin, dişopînin ev çend roj ber ev hefteyek zêde bû hûn zanin Rojhilata Kurdistanê ji aliyê dewleta terora İranê, dewleta kolonyalîst jineka Kurd bi navê Jîna Emînî hat kuştin, mixabin. Her çiqas sedem wekî bi awayekê em bêjin ber hicabê, yani ber ku gotin yani porêwî hatiye. Veket dayek porêwî hatiye dîtin, yani wisa şwara dikin sedem û kuştin lê divê kuştina wî de ne tenê ew mesela jî mûne, mesela Kurdbûnê jî têda hebû. Ji ber wên halwir xwe pêşandan, xwe berxwedan hene, hêvîdarim ew xwe pêşandana, ew berxwedana Rojhilata Kurdistanê ji bo Kurdên me hêviyên baş çêbibe û ew raperîna serkeftî ve û ciwan ra serkeftinê dixwazim. Niha dixwazim derbasî mijara xwe bibim. Vê hefteyê zî ji we re behsa çi bikim? Vê hefteyê zî behsa gelek pirtûkan bikim bi rastî. Ji ber ku wê çend deqe ji me re têra min nekin, lê ez ê bikarbim di demeke Kurd da ji we re behsa gelek pirtûkan bikim û danasîna wan bikim ji bo we. Ez ê vê heftê behsa pirtûkên nû bikim. Pirtûkên ku min nû kirîn û li pirtûxaneya min zêde bûn. Ne tenê min, yê min yê birayê min, yani me bi hev re vê heftê pirtûk kirîn û li pirtûxaneya xwe ev pirtûkanan zêde kirin. Ka ev pirtûkanan çinin, ez ê niha bi nav navê pirtûkan nivîskar û weşanxaneyê wan bibêjim û min ji ku kiriye û bi çi awayî kiriye, ez ê behsa wê jî bikim bi kurtasî. Divê baş guhdarî bikin ji ber ku hûn gelek caran ji min dipirsin meriv çawa pirtûkên Kurdî dikare bikire, peyda bike, bi dest bixe falan bêvan û gelek kes jî dipirsin tu pirtûk firoşî, difroşî falan. Ez bêjim nexêr ji ber ku ez pirtûkan nafroşim. Ez tenê ji pirtûkan hez dikim, yani pirtûkan dixwînim. Kesekî wisa em bêjin dildarê hezkiriyê xwendinê me, yani ez xwe wisa pênase dikim. Ji ber wê ez pirtûkan nafroşim, tenê pirtûkan dixwînim û xwendinên xwe jî bi awayekî bi we re parve dikim. Dixwazim hûn haya we jî çêbibe û wek dinê dibe em bikaribin derdoreke xwendevanên Kurdî derdoreke berfireh çêbikin ku him ji bo edebiyata xwe, ji bo zanîna xwe û ji bo aqilên xwe yê Kurdî em bi vê awayî ji xwe re kar û xebatan dikin. Ji kerema xwe ji bîr nekin, bibin abonê kanala Pirtûk Hezê, biacibînin like bikin û videoyên me û derdorê xwe re jî pêşniyaz bikin. Wekî dinê jî dibe şîroveyên xwe lê zêde bikin, pêşniyaz, rexne, nirxandin, yani wan tiştan ji hûn dîsa dikarin. Him ser YouTubeê û wekî din ser kadên bijin platformên medyayê wek Instagram, Twitter û TikTokê de jî bi navê Pirtûk Hezê ez li wan deranim jî dikarin li wir jî bişopînin û li wir jî em li gel hev dikarin dîsa bêguman biaxivin û li ser van mijaran rawestin. Niha ka ez derbasî pirtûkan bibim. Niha pirtûkên ku min kirîn bi du cure em pirtûk kirîn. Yek ji Liberta Sahafê. Liberta Sahaf min dihin videoyekî din de ji dîsa behsa wê kiribû, behsa kampanyayekê wî kiribû û wekî dinê ji dîsa behsa wî dikim. Liberta Sahaf sahafeke têda bêtir pirtûkên Kurdî tên firotin, yê Tirkî jî henin bêguman. Li İstanbul Küçükçekmece'ye ye li mehla Kanarya Mahallesi. Taybet kesin ku li İstanbulê dizanin ji xwe wan dera. Li wir Liberta Sahaf heye, xwediyê Liberta Sahafê jî mamoste Şivan Zerene, mamoste Şivan Zere jî bi xwe ji xwe nivîskarekî edebiyata Kurdî ye, çend berhemên wî jî henin. Min danasîna wan berheman jî kiribûn di videoyan de heger ku lê binêrin. Ev xwediyê wê sahafê jî û em car caran diçin wê sahafê him li gel mamoste rûndinim saeta sohbetan dikin. Çi li ser edebiyatê, li ser siyasetê, kultur û felanê. û wek dinê pirtûkên xwe jî dikirin, pirtûkên Kurdî bêguman û têne mala xwe. Niha li wir çima bêtir pirtûkan kirin? Ji ber ku sahafin pirtûkên ku em bêjin di piyaseyê de tinin bêtir ew pirtûkanan li wir henin ku ez dixwazim ji xwe wan bi dest bixim. Ji ber wê ez kirînê yani pirtûkên ku ji wir dikirin bêtir dikevim nav wan pirtûkên ku yani di piyaseyê de tinin, pirtûkên ku kevin, pirtûkên ku em bêjin ser mijarên cuda cuda hatine nivîsanin dixwazim wan dest bixim. Niha ez ê yeko behsa pirtûkan bikim ka ev pirtûkanan çin danasîna wan bikim. Liberta Sahaf dikarin û jî ser medya sosyal wekî ser Instagramê jî bişopînin û ji wir jî dikarin siparişên xwe jî bidin, ji bîr nekin. Niha pirtûka ewlîn ji weşanên arê ye, roman e Peygamberê ji virtûyî manî nivîskar Kamran Simo Hedîlî ji weşanên arê ev roman hatiye çapkirin.
pişta Pirtûkek ev jî Erebî wergerî Kurdî bûye. Abdurrahman el Kewakibî xuyên zordariyê Pirtûkekê em bijin ser aliyê em bijin felsefe İslamî yani tiştekî wisa behsa wê dike ji weşanên jêjeyê hatiye çapkirin wergera wî jî fedwa derwîş kiriye ji bo Kurdî ji Erebî bo Kurdî kiriye. Pişta Pirtûkek li ser dîroka êla Swê dane ji mîrîtiya heta koçberiya ji behsa Kurdekî gundekî Kurdistanê dike ne Swêda ku em bijin welatê li Ewropayê ne ew Swêda ye ev Swêda gundekî Kurdan e behsa wê dike nivîskarê wî Şoreş Reşî Pirtûkekî lêkolînê ye li ji weşanên arê hatiye çapkirin. Niha navêroka Pirtûkan zêde nizanim lê tenê ji ber ku min hên nexwandiye زمانان حال امیجن برنامه خواندن خواهد زیاده بکم و پشت شاید سال به امیجن 2023 ده از وام پرتغالژی در نوهن مهان ده بخوریم شاید دمیج دانسته بکم پشت ادبیات کردین میان سوویتی نویسکار توسن رشید هساقه تمنوی دور هشتی belki زیادی جزنه غلط بم هیدارم تمنوی هی درشتر به او تندرستی وی باش به ماموستم ام به زمان خواه کردن اش پرتغال ماموستم توسن رشید جوشانین دویه هاتیه چاپ کردن. جبر که مها کو استعداد مشخواه خواندن خود مها ایلونه داد سر کردین امیجن هن سر ادبیات و سر امیجن لکولین دیروک یعنی کردین می سوویتی به گشتی و سازلی دنیرم خواندن خود سر و ادبیات دکمش بر و توسن رشید شخواه گلکی باش دناسم پرتوکا کو تیمور خلیل 35 هلبسپانین کردین نویسکار و هلبسپانین کردین سوویت بره دور داشت خود مجیان هوش خواندو و کی دیج میتسان ناست کرد. Pirtûkek ser ger û geştiyariye ya çiya mazî ji weşanên berbangê hatiye çapkirî navê Pirtûkê ez çûm ku ne çûm ku ev Pirtûkekê ser ger û geştiyariye wekî ku em dibêjin dunyayê bi Kurdî bixwînin ya mesela ku yani gerrê em behsa dema ku behsa geştiyariyê dikin em bi Kurdî bêtir yani duwê qatê da nabîne bêjin ka bi Kurdî heye tune bêguman ev heye ji xwe min danesine Pirtûka Burhan Korkmaz jî kiribû ew jî gerokek me ciwan yê Kurd kul dünyayê digere li Gurcistanê taybet. Pişta Pirtûkekê ser Fikr Ramanî ku ev Pirtûk ez barim gelek muhîm e nivîskar Yusuf Kaynak navê Pirtûkê netewperestiya Kurdî ev ji behta netewperwerî netewperestiya Kurdî dike ji weşanên doyê hatiye çapkirin yani wekî kuş xwe di wêneyê Pirtûkê cûnin ev nexşeya xerîteya Kurdistanê wisa wekî ala Kurdistanê sere yani ez barim Pirtûkekî gelekî baş e yani navêroka wê hê nizanim wekî bi nav min lê nêriye bêguman wê behsa dîrokê bike wê behsa mêjî û behsa aqilê Kurdan bike ka ew netewperwerî biçe koka wê û dewir da dest bike hetan roja me îroyîn were ez yani ez ser wê baheriyê me vê navêrokê baş nizanim Pirtûkek helbestan ya xizan şîlan axîna singê qelişî helbest ji weşanên arê hatiye çapkirin rastî helbesên xizan şîlan gelekî xweşin yani gelek kovaran da jî dixwînim wekî di nisa çend berhemek wî dîsal bam me heye yani min ji helbesên hes kirin xwest ev Pirtûka dîsal ya xizan şîlan di pirtûxaneyê da hebe. Pirtûkek ferhenga ev ji ferhengên termin fennî yani li vir em bêjin Kurdî yani Kurdî Kurmancî Tirkî İngilîzî bi sê zimanane ev ji gelekî baş e ev em bêjin kesên ku yani li Ewropayê kesên ku dixwazin İngilîzî fêr bibin ev ferhenga ji bo wan alîkariyekî gelekî baş çêdike ku Kurdî Kurmancî Tirkî û İngilîzî bi sê zimanan ji weşanên wekwa İsmaîl Beşikçi hatiye çapkirin. Pişta Pirtûkek Medenî Ferho nivîskarek me dîsa ji weşanên doyê hatiye çapkirin ev jî rojnivîsên girtîgehê rojnivîsên girtîgehê bi rastî ji bo me pir muhîm in ji ber ku bi hezaran Kurd di zindanan danê her roj dikevin derdikevin û di dîrokê de ji gelek ketine mamoste jî behsa em bijin bîranînên xwe kiriye yên salên 83 û 86 1983 pişta Pirtûkek dîsa ya Medenî Ferho mamoste rewşa romana Kurdî ev jî li ser romanên Kurdî bi rastî mijarek gelek muhîm e ka rewşa romana Kurdî çi eş pir merak dikim ji weşanên doyê hatiye çapkirin pişta li ser bêguman ser Xanî mamoste Xanî em bijin Ehmedê Xanî ji bo me gelek muhîm e ku dibe em fêm bikin ji weşanên Enstitûya Kurdî ya Stenbolê hatiye çapkirin ji aliyê mamoste memra tesewira Xanîyê filozofxanî wek kesayeteke filozof jî xwe tê zanîn ne tenê weke tenê helbestek nenivîsanî gelek xalan da Ehmedê Xanî bispore ji xwe wekî filozofê jî
Pişta Portugal ku nav embêjin da navan Portugal da favoriya min em satim wî favoriya min ew e ku ev Portugal dîroka Kurd û Kurdistanê ye ji weşa weke kora lê ev سی ساله 32 ساله hatiye çap kirin sala 1990 da çapa yekemin 1990 de jali mamoste Ahmet Tigrisu Aso Germiyani çar beşan da bu Kurd kurmancı bahsa diroka Kurd Kurdistanî ki o geleki xoş yani min ne xwendê min lê nêrî mêzekiriş xwe gelekî Kurd jî pirtuk yani bu fikrim diroka Kurdan ta ji beriya zayînê dest pê dike heta em bijin piştî zayînê rewşa îroyîn yani hatta ne bijin sala 1990 8 روپلی yani 8 روپلی da bu fikrin bu Kurd kurmancı hun hini diroka Kurd Kurdistanî debin. Pişta de em edebiyata Kurdî, Pirtûkek ser edebiyata Kurdî nivîskar Nezir Ocek ji weşanên sîtavê hatiye çap kirin. Ev jî behsa edebiyata Kurdî dike bêgun, behsa dîroka edebiyata Kurdî, behsa roman û berhem û em bijin edebiyata klasîka Kurdan û bu vî awayî gelek qonaxên edebiyatê dike. Pişta Pirtûkek li ser dergûşa nasnameyê ji weşanên sîtavê hatiye çap kirin. Di vir de jî du se çar nivîskar henin ji van yek Mahmud Lewendî ez bêtir nas kirim ser medyayê min diye ji ber wê em bijin ser medyayê ser televizyonê diye ji ber wê nas kirim mamosteyên min mixabin nas nakim ne ev jî Pirtûkek gelekî xweş e ku ji xwe Pirtûkekî behsa dergûşa nasname yani ji nardisnemeyê behsa dîrokê yani bêtin ser dîrokê em bêjin radbeste ji ber wê Pirtûkek gelekî xweş e û ew kawî jî gelek bi qalîteyan bêjin ev Portugal sedan salan yani belki bir şekilde zeyde bari kır yani Portugal ustazu ev nabe yani xirab nabe geleki hoş yani mijin çapoyj geleki vesa taybet teşekkür sayı u pişta kovareke ya nudeme hunzanın nudem jali mamoste Fırat Ceveli ve salin nudi da dest başani kirbu ev hejmara yekemin de sala 1996 da dest bekli ev nudem vergere ku ev verger çi yani de verda cihan heye dünya heye je em bejin dünyayı berhemin cuda cuda bu Kurdi kurmancı vergera wançı ya ul berdestime yani ev Portugal bu Kurdi kurmancı ve kovarida ve ke Portukçe eskarım bejin belki hun dünyayı da xwînin. Bu Kurdiya xwe yani bu Kurdiya xwe dünyayı da xwînin. Ji ber wê ev gelek xweş e lê mixabin dîtnavanê ji zehmete de bihûn biçin liberta sahafê. An jî belkî de hin sahaf û derdorê din jî bên dîtin nizanim. Karbiyê jî bipirsin. û çend kovarên din henin kovarên durbîn ev jî kovarên durbînin çend hejmarên wî ne wekî ku hûn li vir dibînin niha nizanim gelo ev kovar hê dome nadome haya min jê tinim bi şekilde lêkolîn kir ez rast nehatim dibe belkî jî niha weşan naweşînin jî ev jî çend hebên yê durbînên bûn gelek nivîsên xweşik tê de henin ji ber wê gelek mamoste nivîskarên ku em ji nêz ve jî nastikin tê de dinivîsînin û kovarek jî nû pelda ev ji 2013 da weşiyaye bendera çandu hünerê ser çandu hünerê ji xwe nasıl wêneyê de ji hûn dibînin nû pelda ev kovera jî dîsa gelek nivîsên xweşik û bi Kurdî ser gelek mijarên cuda cuda hatine rawestan din. Ev Pirtûkên ku min ji liberta safê min û birayê xwe bêguman ne tenê yê min in me ji liberta safê kirin ev Pirtûkanan bûn yani kovar Pirtûk em bêjin ferheng wektin Pirtûkên dîrokî lêkolîn roman falan bêvan bûn ev hebûn ev ji liberta safê bûn bes